Ehmed şehîda Kurde. Cindê zalim birîndar e. Belkî ne 14 salî jiyana xwe ji dest dayî. Na ji kuştina zarokan re! Na ji tundiyê re! Na ji kuştina zarokan re! Na ji kuştina zarokan re! Na ji kuştina zarokan re! Zarokan mekujin! Zarok pêşeroja me ne! Cindê zalim birîndar e. Keç û xortî têne xwarê. يا شهيد، يا شهيد، يا شهيد، خالد لن تمت، خالد لن تمت. Piştî derbasbûna 100 salî ji bo dagirkirina dewleta Tirk ji bo axên Sûriyê û bi taybet komploya li ser Efrînê û dagirkirina tevahî û wê hin binpêkirin û domdar e bi hemû cureyên qanûnî yan jî neqanûnî yên dijberî rêgezên dewletî li ser axên ku dest daye ser dawiyên axa dagirkerî yên jin û dawiyên zarokan bi taybet binpêkirin ku zarokên temenbiçûk hevgirtî ji kuştin êrîş û tecawizkirinê cesedî ye. Bûyera ku duh li Cindirêsê hatiye qewimandin ew sûcên hovane di derheqê zarokan Ehmed Xalid ku hatin serjêkirin û bê wijdan mirovî hatî kuştin û tevahî hemû bûyerên din yên ku di mêjiyên me de hin mane û hemî tên sipirandin nav dosyaya sûcan. Kuştina dilpakbûna zarokan û wêrankirina xeyalên wan û reşkirina heqîqetê. Ev hemû bûyer û dawiyên ku li dijî rêgezên dewletî, munezemeyê heqîqî û mafên mirovan bi navê Ofîsa Parastina Zarokan û Komeleya Stêr em bang li hemû civakên navdewletî û bi taybet bang li munezemeya UNICEF dikin da ku van binpêkirinan û sûcên ku derbarên axên ku dewleta Tirkiyeyê dagir kiriye binêre û çareyekê bibîne û wan hemû sûcan aşkere bike û revdana wê ji bo dadkirina dewletî na ji kuştinê xeyalên zarokan re na ji kuştinên dilpakbûna zarokan re bijî zarok û zaroketî Ofîsa Parastina Mafê Zarokan û Komeleya Stêr 2023 2024.